Ev e heftiyek e Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ya tendra û êrîşên giran li ser herêma Kobanê dike ku di encama wan êrîşan de bi dehan gundên Kobanê ketine destê DAIŞ'ê de û bi hezara xelkê wê deverê koçberî herêma Efrînê û Tirkiyê bûne. Rojnamevan Baran Misto ji ARK'ê re ragihand ku şer û pevçûn di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser Partiya PYD'ê û çekdarên DAIŞ'ê de li gundên Qereqoy û Sosan berdewam e ku çekdarên DAIŞ bi tank û topa gundên Kobanê bombebaran dike û niha ew çekdar gihane gundên Gerde. Baran Misto serbar kir û got ku ji aliyê rojhilatê Kobanê ve çekdarên DAIŞ gundên Eyn El Betta û Mersêl û Gereb û Nab û Elî Şar topbaran dike û niha çekdarên DAIŞ tenê 20 kîlometre dûrî Kobanê ne. Li gorî çalakvanên meydanî ku piraniya xelkê bajarê Kobanê gundên derdora wê ji ber şer û êrîşên DAIŞ reviyana bajarê Efrînê û Bakurê Kurdistanê û tenê serê sadê 10 ji xelkê Kobanê li nava bajêr de mane. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji destpêka Şoreşa Sûriyê û ta niha herêma Kobanê tûşî mezintirîn operasyona koçberiyê li Sûriyê de bûye ku di her çar rojên borî de zêdetirî 200,000 koçber ji herêma Kobanê li Rojavayê Kurdistanê derbasî xaka Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûne. Û li ser rewşa koçberên Kobanê yên ku li ser xaka Tirkiyê dimînin, Rewangehê eşkere kir ku rewşa wan penabera gelekî xirab e û piraniya wan li cada dimînin. Ji alîkî din ve berdevka Komîsyona Bilind ya Penaberan Mîlîsya Fleming duh ragihandibû ku hejmara koçberên Rojavayê Kurdistanê yên li Kobanê derbasî Tirkiyê bûne ji 100,000 kesî derbas kiriye. Her wiha Rêveberiya Karûbarên Penabera û şandeyek ji hikûmeta Sûriyê ya demkî seredana koçberên Kobanê yên li gundê Surûc a Tirkiyê kirine û ji aliyê xwe ve Rêveberê Karûbarên Penabera Şikrî İdrîs ragihand ku ew niha plana amade dikin te alîkariya koçberên Kobanê bikin. Tê zanîn ku ev e demeke çekdarên DAIŞ êrîşên tund dijî herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê dike û bi hezaran welatiyên herêma Kobanê ji malên xwe reviyane û berê xwe dane sînorê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Ji bo bernama ARK, Helebçe Sadûn.